وەک دەستەیە پەروەردەی و فێرکردنیە باکوور و وڵاتên سووریە یا هەرێما جەزیرێ gelek حەزریە خۆمە vê havînê dikirin ji bo heziriya dibistana ji bo ku xwendekar destpêka salan û telvî dibistanê xwe bibin, telvî xwendinê bibin. Wek va dibistanên got tedel wa hatî riya êrişên dewleta Turk da riya havînî de hatna çasazkirin, hezirkirin ji bo salan û. Gorî heziriya me ji bûn pirtûkxana ew jî me hin pirtûkxane jî hatna hezirkirin. Riya çepxaneyên dîn tedît çepxaneyan sîmav hata êrişkirin ji riya dewleta Turk da gelek darar hata xwendekar hata hêla xwendekara û taxîra pirtûka belavkirina wê nekê li dibistana. Em digirin gorî herêma Cezîrê çepxaneya Kemal Dêrikê heye û li Amûdê heye. Heziriya wê nekê vê havînî de hate kirin û pirtûk hemû hatine hezirkirin û destpêka dewamê nebelavkirin. Gelo têrê dike ev çapxaneya hin kêmasî hene em li vegeran hin pirtûkxaneyên xas jî ji bo heziriya wê nekê hebe beriya salan û.